Sîstema Îmraliyê ya duyemîn netewa demokrat e, ya sêyemîn jineolojî ye, a çaremîn jî ekolojî ye. Anha jî em kurtefîlmê bi hev re temaşe dikin. Rêberê Konfederalîzma Demokratîk Rêber Apo çarê Nîsana 1949 de li gundê Amara girêdayî navçeya Xelfetî a Rihayê hate dinyayê. Zarokatiyek di hemêza xwezayê de jiyan kir. Li gundê xwe de hem ji aliyê hevalên xwe ve û hem jî ji ber jîrbûyîn û wêrekiya xwe ji aliyê mirovên mezin ên di gund de gelek dihat naskirin. Bi van taybetmendiyên xwe bal her kesekê dikişand ser xwe. Di temenekî pir piçûk de li hemberê bêetaletiya di navbera însan de nêzîkatiya bawersalarî a li hemberê jinê bala wê dikişand. Watedayîna di temenekî pir piçûk de zewicandina xwişkên xwe û hevalên xwe yê keçik de gelek zehmetî dikişand. Li beramberê keda însan û ya xwe bi her awayî gelek bi hurmet bû. Bêhurmetî li beramberê kedê tu caran qebûl nedikir. Rewşên xwînî yên malbatan nepejira û her çiqasî dayika wê nedixwest û gelek zext li ser dikir. Ji bo zarokên malbatên xwînî yên xwe re hevaltiyê neke, lê ew di danûstandinên van hevalên xwe de her bi israr bû. Zarokiya xwe de heta niha çêrmiyê xwe li ser rastiyê dayikê dînim. Xîmetê jinan azad girtiyê yek sebeba esasî dayika min e. Hemû delegasyonê, hemû beşdarvana ez bi rêzdarî silav dikim. Ev mijara ji bo me gelek girîng e, ji bo her çaralê Kurdistanê, ji bo Rojhilata Navîn. Hewcedarî heye ku bêhtir em girîngiyê bidin van mijarina. Ji bo çi em tişt dibin? Ji bo pêşeroja Rojhilata Navîn, pêşeroja gelên Rojhilata Navîn di van mijara de giredayî ve tecrîda ser Birêz Ocalan ev 41 hêvî berdewam dike. Birêz Ocalan ev 25 sal in di girtîgeha Îmrali de bin tecrîdek mezin de ye, bin êrîşek mezin de ye ve ev nêzî çar sal in tu agahî ji Rêzdar Ocalan tune ye. Ne dihêlin malbata wî here serdana wan bike, parêzer, siyasetmedar li hemberî wan astengiyê mixabin dewleta Tirkiyeyê derdixe. Gor zagonên Tirkiyeyê, gor zagonên Tirkiyeyê mafê Rêzdar Ocalan heye ku malbata xwe re bi parêzerê xwe re hevdîtina bike. Ev mafekî zagonî ye, qanûnî ye. Li gor zagonên qanûnên navdewletî jî mafê Rêzdar Ocalan heye va hevdîtina pêk bîne. Lê mixabin ji bo Rêzdar Ocalan tu qanûn, tu zagon nayê meşandin. Ev berpirsiyariya me ye. Ê li Rojhilata Navîn jiyan dikin, dîrokê de ê ser civakê cuda de qetlîam û qirkirin hatiye meşandin, berpirsiyar pêşiya qetlîam û pêşiya xeteriya li ser civakê lê hejmara wan kêm mayî bîlîzin, rola xwe bîlîzin, li van xwedî derkevin. Di wî aliyê jî ev ê heya dawî paradîgmaya xwe pergala modernîteya demokratîk, netewa demokratîk li hemberî netewdewletbûnê em ê biparêzin. Netewdewletbûn hemû cudahiyê, hemû di bawerî û olê de ditepisîne. Em ê ji li ber derê li hemberî zîhniyeta tunekirina û perçiqandina em ê siyaseta demokratîk, modernîteya demokratîk em ê pêşxin heya ev pergala hanê li Rojhilata Navîn vegavê bi taybet li Rojava û Sûrî pêşkeve her kes xwedî rol û mîsyon e. Lazim e em jiyanê biparêzin, jiyan jî ji bo heme netewa, heme baweriya, heme ola. Hemû cudahî. Dîsa ez we bi rêzdarî silav dikim. Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Konferansa yekemîn ya parêznameyên Rêber Apo weke xeleke yekemîn derbarê sîstema Îmraliyê de ye. Helbet destpêkê de wek Senevîzyonekê were pêşkêşkirin, piştre jî semîner derbarê sîstema Îmraliyê de ku çawa divê em yan jî mirov sîstema Îmraliyê nas bike, divê sîstema global ya cîhanê nas bike. Mirov dikare sîstema cîhanê di ser sîstema qirker a Îmraliyê re binirxîne. Ya rast Buroya Zagonî ya Sedsalê eşkere kiriye ku em di serdemeke tecrîdê ya herî giran de ne ku ev nirxandin û tekezkirineke di cih de ye. Ji ber hingê rastî jî kesên bizanibin tecrîda li Îmraliyê bixwînin dikarin armancê dewleta Tirk jî bixwînin. Bi gotineke dîtir gava em bixwazin rastî û siyaseta Tirkiyeyê fêm bikin divê ku bi awayekî baş di sîstema qirker a li Îmraliyê were nêrîn. Di alî felsefîk de sîstema Îmralî çawa hatiye avakirin, mebest jê çi ye, armanc jê çi ye, gerek ev yek were naskirin. Bêguman ev yek jî heyanî ku sîstema dewleta Tirk a ciyosiyasî neyê naskirin, heyanî ku rewşa Tirkiyê bi giştî di warî aborî de, di warî çandî de neyê naskirin, em ê nikaribin sîstema Îmralî jî nas bikin. Ji ber ku em dikevin kêmaniyeke pir mezin dema ku em sîstema Îmralî wekû girtîgeheke dinirxînin û her wiha Rêber Apo wekû kesayetekî ku di hundir wê girtîgehê de heye bi nêzikatiyeke bi vî awayî nirxandineke bi vî awayî em dikevin kêmaniyekê. Ji ber wê derê Girtîgeh wekû menzûmeyekê ye, berdewamkirineke dîrokî ye a hezarê salan e heyanî roja îro. Her wiha kesayeta Rêber Apo ew jî berdewamkirina xetekê ye, xeteke dîrokî ye a ku xwe dispêrê destpêka avakirina civakbûn, civaka exlaqî û polîtîk û heyanî digê roja me îro. Li Îmralî em çi dibînin? Li Îmralî em tekoşîn û em helwestekê û her wiha em siraekê di navbera du xetên dîrokê de dibînin.